84 Para tîşbûn Xwedaya min li şerê şeytanê derkey penaha xwe bo te înaye bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Dema ku asiman tîş bûye û bersiva Xwedanê xwe daye û erkê wê bû û dema ku erd hatiye belavkirin û ewa di nav xwe de havêtiye derê û vala bûye û bersiva Xwedanê xwe daye û erkê wê bû. Hûn mirovno bi rastî hûn ber xwe didin bo aliyê Xwedanê xwe ber xwe bidin. Hûn dê Xwedê bibînin. Paşê ew ê ku tomara we didine destê we yê rastê bi zûwî dê hesaba we hejmartinek hêsan bît û dê bi keyfxweşî bizwirîte bal mirovên xwe. Lê ew ê ku tomara we li aliyê pişt we didenê bi zûyî ew dê ji bo li navçûnê bikete gazî û li nav goriyê de bişewitît. Bi rastî ew li nav mirovên xwe de keyfxweş bû. Bi rastî ev e hizir dikir ku ew çi cara nazivirît. Belê bi rastî Xwedanê we ew didît. Lewma ez bi serê sibê sûn dixwim û bi şevê û ewa ku dadipûşît û bi heyvê. Dema ku teje dibît, bêguman tu dê pile bi pile biçiye pêş. Lewma ewan xêr e ku bawer nakin. Dema ku Quran ji bo wan tête xwendin, ew çok nadanên û serê xwe nanwînin. Belê, ewên nebawer haşayê dikin, Xwedê dizanît ku ew li nav xwe de çi diweşînin. Lewma mizgîniya eşkenceya bijan bide wan. Xêncî ewên ku bawer dikin û karên dirist dikin, ewan dê padaşek bêpayan hebît.